Armanca me îro em li vir dimeşin ji bo hebûna me, ji bo nasname me, ji bo zimanê me ye. Divê li her devere, li her qade, li her bajarên Tirkiye, li hemû Kurdistanê zimanê Kurdî vere parastin. Em ê ve xebete li her dere bimeşînin. Numan Kurtulmuş li meclise şaş kiriye. Denge dayıkê me, zimanê dayıkê me, vek şîrê dayıkê me ji milletê me re helal e. Divê ev komisyonê hane hîn fireh be. Ev komisyon li hemberî zimanê Kurdî beyna ve fireh be. Em bi salan, bi 10 salan ji bo hebûna xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo nasname xwe têkoşîneke didomînin. Pêvajoya çareseriyê te meşandin. Pêvajoya aştî di pêşengtiya rêbertêra te meşandin em pişkilî didin. Li divê ser ernîgariya Kurdistanê, ser ernîgariya Tirkiye zimanê Kurdî bi şeklekî fermî bêqebûl kirin hemû dibistanên Kurdistanê li metropolên Tirkiye bi zimanê Kurdî perwerde vere dayîn. Kurd milletekî qedîm e. Şaristanî Kurda afrandiye. Ne 100 salên davê da. Bi 1000 salên li Kurdistanê li erdîgariya Mezopotamya Kurda hizmeta şaristaniyê kirine pêşengtiya mirovatê kirine. Li hemberî zimanê Kurdî, li hemberî hebûna Kurda divê ev bertekin qirêj berin rawestandin her milletî re em dibêjin. Hemû millet re em dibêjin. Ji bo her milletî zimanê wî refahê, helal e, gur, huquqa, zagonî jî medenî jî bi bir şeklî derbas dibe. Li divê Kurd em vek milletekî li zimanê xwe xwedî derkevin. Ne tane dayîk, hemû xort û ciwanên Kurda, hemû xendewanên Kurda divê li her dere zimanê xwe bikarbînin, bi zimanê xwe bipeyvin, bi zimanê xwe binivîsînin, bi zimanê xwe bixwînin. Ev ziman ne zimanekî otantik e. Ev ziman ne zimanê vîtrîne tene ye. Dema em Kurd bin, temsiliyeta Kurda bi zimanê Kurdî dibe. Ji bo ve hemû siyasetmedarên Kurd, hemû esnafên Kurd, hemû xendewanên Kurd çi meslek dibe, çi xebat dibe ve li zimanê xwe xwedî derkeve. Li devlet jî dibe gav nebavêje. Bi inkar, asimilasyon, pişaftinê zimanê Kurdî tune nebû.